Tenduristiya hunermend Beyto Can gelekî xerab e. Ew li paytexta Swêdê li bajarê Stockholmê li nexweşxaneyekê di bin çavdêriyeke gelekî tund de ye. Kanser, seratan li hemû bedena wî belav bûye û her ku diçe jiyana wî dikeve metirsiyê. Beyto Can yek ji hunermendên gelekî navdar e di nava Kurdan de hem li her çar perçeyên Kurdistanê hem jî li derveyî Kurdistanê. Kesekî ji dengê Beytocan hez neke yan ji dê guhdarî nekiribe bêguman tune ye. Agir ketiye dilê min xew nakeve çavê min. Agir ketiye dilê min xew nakeve çavê min. Çima tu ji min Belê ev dengê Beytocan e. Gelek kes bi stranên wî navdar bûn. Gelekî jî mafê wî hate xwarin. Strana wî ya herî navdar weke ku we bihîst Agir Ketî Dilê Min, strana Yan Mirin Yan Diyarbekir ji aliyê gelek hunermendan ve jî hate gotin û tê gotin. Beytocan di sala 1955 an de li Bakurê Kurdistanê li bajarê Amedê ji dayik bûye û niha li Stockholmê dijî li nexweşxaneyekê jiyana wî di xeterê de ye. Agir ketiye dilê min xew nakeve çavê min. Agir ketiye dilê min xew nakeve. Belê Beytocan bû, werin em bi hev re duan bikin. Ji bo selametiya Beytocan duan bikin û şîfayê jê re.